Welatparêzî ji zimanparêziyê dest pê dike. Ez ne xwediyê Enstîtuya Welatparêzî û Zimanparêziyê me. Ez ne nobedarê tu teoriyên qerase me. Di destê min de tu mohrên keskesor tune ne. Lê tişta min fêm kirî ev e: Welatparêzî ji zimanparêziyê dest pê dike. Wekî hin serokan nikarim tu fermanan bidim. Mîna hin rêveberan nizanim tu talîmatan pêşkêş bikim. Nola Mamê Şêx ji min nayê ku nivîştiyekê çêkim. Lê tişta min fêm kirî ev e: Welatparêzî ji zimanparêziyê dest pê dike. Di destê min de ala welatekî serbixwe tune ye. Li pişt min tu artêşên Bab Egîd qet tune ne. Li pişt tu rext û mertalan gotinên xwe nabêjim, lê tişta min.